به بەشداری ji piraniya pêkhateyên bajarê Qamişlo Festîvala Buharê a sêyemîn dest pê kir. Wisa di festîvalê de stran û dîlanên Kelepûrî, helbest, şano, pêşengeh û belgefîlm hatin pêşkêşkirin li ser dirêjayiya 5 rojan. براستی بەشداربوون ez nerîna min û gor ez dibînim ser 5 roja ji sala ji festîvala yekemîn û a duemîn jî baştir e. Tevlî got em niha rewşekê awarte de jî tevlî wilo beşdarbûn çêtir e û rengarenga ye yanî ji hemî rengên bajarê Qamişlo ne. Di astekê de ûlgorî hinek beşdaran berdewamiya festîvalê ta 3 salan li gel ku tevayiya Sûriyê şerekî dijwar re derbas dibe dihêle konameya vê festîvalê xurttir bibe. Mame ji vê festîvalê em dikaribin jiyanek hevbeş bi hev dûr bijîn em û her mukewinekî li bajarê me nama dewemîn em dikaribin kinekî bidin ser rûyê her mirovekî li bajarê me. Ûlgorî rêveberên festîvalê îsal helkeft û ceşnên hemû pêkhateyên Qamişlo nehatin vejandin ji ber sedema şer û pevçûnan. Vê yekê hişt ku rojên festîvalê bibin bêhnvedanek û dilxweşiyek ji her kesekî beşdar re. Yani براستی yani festivala kulu dema kulu de dema yani geherim te derbas براستی şer û pevçûna gelekî giring ji bo berdewamiya jiyanê û ji bo şoreş ne tenê şoreşa seqafî jî divê hebe a çandî jî hebe. û tevî got festîval bi beşdariyek erênî ji hêla milletê bajêr berdewam bû li paş perdê komîta amadekar di gelek zehmetiyan re derbas dibû. زحمتي قوم تكفيني تقريبا حر صالة من تكفيني يكجي نقصة فرق موسيقي اساسي موزيك تيده نقصة كوادر جمع بخوا كيم دبن نو عالم كوجبر دبن قال خورتي ما كوجبر مو دركتن جدر وده زحمتي ما د امور لوجستي نن امور اداري دنن بهتر د امور تكنيكي دن للسنه الثالثه على التوالي ومهرجان الربيع ئەڤە 3 ساڵن و فەستیڤالە بوهارێ بەردەوامە تەوی زەحمەتیەن ژیانێک و ئەم تێرە دەرباس دەبن و ئەڤ یەک نیشانە لەسەر سەرکەفتنامە وەک هەموو پێکهاتەیەن دی باژاری لە هەمبەری ناکۆکیە نەیار و خێر نەخوازان. نقدر نبني مستقبل افضل. پشتی şevbûhêrkek ji helbestan û xelatkirina jimarek ji beşdaran tîma Ferso dawiya festîvala Buharê a sêyemîn vejand bi çend stranên Mihemed Şêxo û Azadî Şêrîn. Cano Şakir, Orient News, Qamişlo.